Êvar baş temaşevanên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya îşev. Temaşevanên hêja îşev dîsa em bi bernameyeke taybet li hemberî we ne. Îşev dîsa bi şîrovekarê me Elî Fikrî Işık re em ê Amed Sporê bipeyvin lê bi awakî taybetî em ê bipeyvin ji bela ku mêvanê me îşev birêz Serokê Amed Sporê Çetîn Alsaç e. Kek Çetîn Alsaç hûn bi xêr hatin. Merheba Şevkekê me dî qewet piştir. Dem baş. Kek Elî Fikrî Işık tu jî bi xêr hatî. Nav xêrê de bê. Serokê em tu jî bi xêr hatî. Spas serçava. Erê. Weka min got îro wê şevekî taybet be em ê tenê Amed Sporê bipeyvin pirsgirêkên wî, pêşeroja wî û transferên wî, aboriya wî, jêrxana wî, pirsgirêkên Amed Sporê gişî em ê li vir îşev ji birêz Serok Çetîn Alsaç bipirsin. Berî ki em dest bi bernameya xwe bikin ez dixwazim ji temaşevanan re jî bêjim ku eger pirsên we di vê mijarê de li ser Amed Spor û maçên Amed Spor û pirsgirêkên Amed Sporê hebin binivîsînin em ê ji birêz Serok bipirsin van pirsê we jî wana jî ji me re bêjin. Baş e em berî dest bi bernameya xwe bikin ez dixwazim tişkî bêjim. Birêz Serok cara din berî çend meha hûn bûn mêvanê me. Bi rastî gelek spas ji bo ku hûn bûn. Piştî bernameyê gelek mesaj jî ji min re hatin û kesên ku ez me hevdû dîtin jî pîroz kirin bi rastî bi taybetî jî helwesta we ya ku û bi wî kurdiya we ya xweş, delal, paq we bernameyê bi rê ve bir gelek pîrozbahî jî hatin. Loma jî em kêfxweş in ku cara duyem em we dikin mêvanê Çarpel Medyayê. Spas dikim. Kêmasiyê me di alî ziman de hinkê hene ew jî bira biguherîn temaşvan jî û ji bernama bernama re jî serkeftin dixwazim. Înşallah temaşvan jî ew jê têr bin. Yanî di zimanê te temam bû. Yanî a muhîm meriv bi kurdî sporê biaxive ji bela ku em Amed sporê dipeyivin û em tîma bajarekî Kurda Diyarbekirê Amedê em li ser wî dipeyivin. Loma jî em kêfxweş in ku vê carê em dîsa we dikin mêvanê xwe. Kek Elî Fikrî Işık di vî warî de fikrek te tişkî tu bêjî? Welahî ez jî serokê xwe pîroz dikim û Bo min jî şanazî be ku ez vê kurmanciya xweşik, kurmanciya ku bi kurmancî ez pê re diaxivim û bîr û baweriyê xwe digihînim wî, ew li godar dike, ez jî wî godarî dikim. Ê weke ku tu zanî ji xwe Amed Spor yanî delala ber dilê me ye. Yanî dê karikê me hene, dê me digot karikê sorik. Yek ji wan Dal Kurd e, yek ji wan jî Amed Spor e. Amed Spor e, ne wa? Em bi wan şanaz in, dilê me li ser wa ye, hewldana me li ser wa ye. Bi rastî jî dilê me ji bo wan dişewite. Gava ku ser dikevin, yanî weke ku me dinya bi dest xistiye hewka kêfa me tê û tim û dayî dil û dilê me bi wan re ye. Em dixwazin serkeftî bin, em dixwazin jî Çi ji destê me were em ji bo wan bikin. Îro jî ji xwe ji bo vê, ji bo agahdariyê yanî ji bo raya Amed Sporê, ji bo alîgirê Amed Sporê ku gelo rewş çi ye, wê çi bê biqewimîne û em ê çi bikin, em ê ser vana sohbeteke xweşik weke ku mala xwe ne, mêvanê hev in, em ê wiha biaxivin. Erê. Ê baş e. Birêz Serok berî ku em derbasî pirsgirêkên Amed Sporê ew bibin dixwazî em ji vê heftê dest pê bikin. Elî Fikrî Işık jî li vir e wek şîrovekarê futbolê. Ka em bêzekin bi rastî li gor min Amed Spor wiha hinek zîkzaka diçe tê yanî carna pir serkeftiye carna tê ortê carna jî wenda dike wiha zîkzak e. Vê heftê li hember tîma xurt ku di rêzê de a duya duyem e, di rêza duyê de ye, Trabzon Hekîmoğlu li saha xwe 3-2 qezenç kir. Lê pişt re jî çû Rihayê li Urfayê li hember Şanlı Urfayê ku di rêza en dawî de ye, di herî dawî de ye jî di do yek wenda kir. Dixwazî ez pêşiyê ji we bipirsim, teknîk heyet agahî da we gelo ji bo çi yanî li hember. Şanlıurfayê we wenda kir û li hember Hekîmoglû maçek serkeftî hebû. Navberê de sê çar roj derbas bûbû. Tu yê çawa şirove bikî? Em ji wir dest pê bikin hema. Em hê ji xwe do maça Urfa em do leyîstin hûn zanin. Erê. Em hikî çekin bi aqilê selîm îzet bikin çi ye çi nîne em hikî ev fehm bikin dawiya me agahiya xwe xwastin sibê înşallah ku ez ew derbasê kulûbê bim em wan agahiya bixwazin. Hawî ew te got em li hindir ew kin şêr in yan li derva em pir ewqa ne jêhatî ne. Em di neç golê mezin de sohberiyê xweş dikin, em tê dikevin neç newala de dixatisin. Erê. Mesela mesela me jî tê wê meselê. Hinkî li virê siqintiyê me hene li alî neç derva maçê ku em derva dileyzin. Em pirî ser neç dixebitin heta hefta pêşiya me psîkolog jî anî min got ji bûna ji bo van futbolîsta hela çi ye çi nîne hinkî wira psîkolojîk ew jî didin wan. Destek jî bidin wan. Yanî em jî hê me tam ew ku nekiriye, me tam çawa bêjin tespît nekiriye. Em jî pê re ana ew dibin, meşgul dibin. Înşallah em ê nêza wî tespît bikin çimkî rê hinkî kim bûye. Ji ana pê de ne çi xeta nayê ew kirin. Îdî weka berê ku em bêjin lîg ew ka wî dirêj e hê tê rast bikî ew kî ew ew kê me jî nemane. Înşallah ez bawer im ev vê hefteyê pê de em ê hinkî tişta em îdin ew ne çi ye pêçik deyên serê em ê hinkî tişta baş bikin. Erê. Ê baş e. Elbet wê were be daxwaza me jî wisa ye. Heman berî mijara xwe bibin madem Elî Fikrî Şêx şîrovekarê futbolê li vir e. Kek Elî Fikrî Şêx tî ji got wan du maça çi bêjî? Ka tu jî fikrê xwe bêje şû em derbasî mijarên xwe bibin. Yani weke mizgîniyekê ji heftiya were pê de ew maçê ku Miskî Kom diweşîne şirketekê teklîfekî min kir. Ez ê maçên Amedsporê Di zindî de gava maç tê lîstin ez ê di wir de weke şirovekar cî bistînim û ez ê şirove bikim. Yanî wiha germe germ ez ê şirove bikim. Tê germe germ şirove bikî. Baş e. Pîroz be. Her bijî, her bijî malê we mala we ava. Dinga ez ê bêtir fikrê xwe parve bikim. Yanî bela ku di her keysê de, di her pozîsyonê de, di her şêwazê de çi bû, çi nebû, kî çi kir, kî çi nekir. Ev gelo berî hatibû fikirandin ya ji ev tiştekî xwezayî bû, ji ber xwe ve li hev hat. Ez ê vana hema di wê demê de reqereq bêjim û ez bawer im wê hê bêtir leyîstika Amedsporê were fêmkirin, fêrîkirin. Helbet weke hûn dizanin ez derheqê Amedsporê tenê naaxivim, ez dinivîsînim jî. Bi rastî jî ez bi dil û can dixwazim ku Amedspor bi ser keve û rexnê min jî ji bo serkeftinê ne. Yanî rexnê min ne ku ez wan reşbînî bikim, ez wan xera bikim, morala wan insan çi bikim. Na, tiştê ku ez dibînim û li ba min ku ev terhên vê leyîstikê ne. Yanî leyîstik êdî ilmek e û li hemû dinyayê tê tetbîqkirin û ew kesên ku vî terhê dileyîzin, bi vê şêwazê dileyîzin ser dikevin ê ku bêpar bin jî weke elekekê carna bi ser dikevin, carna têk dikevin. Vêga ew tiştê ku tu dibê zîgzag yanî te jî weke têgeh, weke pênase te got pêvajoya maçên Amedsporê carna bi jor ve ye, carna bi jêr ve ye. Ê ku bi jor û bi jêr ve be hinga di vir de piskirêkek heye. Çi ye ev piskirêk? Hinga lêstikeke honandî nîne. Gava ku ez dibêjim lêstikeke honandî ez behsa yek stratejiya wê lêstikê dikim û ez behsa taktîka wê lêstikê dikim. Vêga ji xwe lêstik ji wan tê, ê ku vî tayîn dike rahîner e yanî teknîk direktor e û ê ku vî emelî dikin, ê karkiriya vî îşî dikin futbolîst in. Yanî pêşî pêşî gelo di vir de asteng hene tune ne? Yanî tu li tirka binêrî ew ji xwe li futbolîsta dinêrin, bi performansa futbolîsta dinirxînin ne tiştek yanî Kek Elî Kek Elî Fikrî Şêx. Ez ê ez ê ez ê ez ê ez ê girêdim ez ê girêdim. Tamam. Yani. Futbol ne girêdayî performansa futbolîsta ye, bela ku ne yek dileyîze, bela ku 11 kes dileyîzin. Top ji derekê ve tê ba lîstikvanekî çalak. Ku ew top baş, tekûz, di zemanê xwe de nehatibe ba wî, ew nikare wî tiştê baş bike. Loma hemû girêdayî hev in. Bela ku hemû girêdayî hev in, divê pêşî em li stratejiyê û li taktîka bikerin. Tamam. Yek, yek keke. Amedspor mixabin rahênerê Amedsporê ji xwe re stratejiyek nebijartiye. Weke hemû teknîk direktorê Tirka dibê pêşbazê min hene, ez wan analîz dikim, ez li gorî wan dilîzim. Yani sosret. Yani Tirk vaya sed salî ye vêya diceribînin, jê tiştek dernexistine, dernayê jî. Astenga Amedspor ya herî girîng ev e û weke taktîk jî di nava maçê de gava Amedspor êrîş dike û top ji destê Amedsporê dertê, demildest di wê demê de nakevin şêwaza parêzkirinê, savunmayê, pres nakin, ê hinga jî raqîb jî bi ser wan ve tên. Mesela zirzeqa Amedsporê ji van du tişt re dertê. Erê. Kekê me dixwazim vê devere tiştî bê. Erê, fermo. Yani îro işê raner işê teknîkî ye. Carna em rêberî olarak em nikarin müdahale bikin. Yani ne rast e. Ez alî xwe da bêjim ez rast nabînim. Çünkü iş işî wî ye. Îşê me zanî sewqê îdare ye ê tiştê ku di kêmasiyê di alî ew ki rêberî de hebe em wana pêk bînin tiştê ew ki kulûbê ye ama îşê teknîkî îşê ew ke naçe rayner e. Îşallah sibê awê min got em hatin ku em werin Arakî em ê pir tişta hev par bikin. Ez dixwazim viya jî bêjim. Amed kulûbke mezin e. Amed her kes tê binî ew ke şemsiya wî siya wî feydalanîş dibe. Ama Amed bi şexsa ve ne girêdaye. Yanî ku wexta were ew ke neçe zemanî ku em zanibin di vir de ew sixintîkî were meydanê em neçe deqekî dişimîş nabin. Em Amedê ji bo şexsa qurban nakin ama her kes Amedê re qurban bikin. Ev her kes biraz zanine dixwazim wî bibêjim. Erê. Helbet dibê wera be, dibê yanî rêvebirên tîmê dest navêjin karên teknîkî. Ez bawerim hûn jî ji xwe wer dibêjin. Min tenê dixwest ji Kek Elî Fikrî Işık bigotana yanî ji bo çi li awê teknîkî eger tu bêjî ji bo çi li hember Rihayê, Şanlıurfayê wenda kir yanî sê roj di naberê de derbas bibû yanî kêmasî li wir çi bû yanî tenê wî jî min dixwest ez ji te bipirsim. Kekê min rast e yanî Amed Spor camiyeke pir mezin e. Amed Spor bivê nevê bixwaze nexwaze jî temsîlkariya tiştekî dike û ev tişt pir mezin e. Ez di wê baweriyê de me di nava tîmê de giraniya Vî serok dibê me psîkolog aniye ji bo ku hiş û hişmendiya wan hê xurttir bikin. Ez dim ev mebest, ev armanc têra xwe di mejiyê futbolîsta de cî negirtiye. Bela ku cî negirtiye dixwaze li hundir, dixwaze li derve Amedspor leyîstikeke favorî naleyîze. Vêga lêstika favorî ne ew e ku tu tim û daîm êrîş bikî ji milê çepê ji milê rastê û tim û daîm bi ser reqîbê xwe biherî. Na. Di di nava temasekê de tu nehêlî jî reqîbê te top bilîzî. Bi rastî jî di maça Urfayê de yanî taxim pir sist bû, ji hev dûketî bû. Yanî meriv kare bêje wela Qeweta Lîga Duduwa ji sê roja carkê nagihîje ku maça bike. A ez ê vê qebûl bikim ji alî kondîsyonê ve, ji alî fizîkî ve ev mazereteke mezin e. Lê ku yek bêje wela na qeweta me heye, fizîka me jî di cî de ye, ê hinga ez ê bêjim ê çima min ew rih nedî. Yani ya we ya we Urfa Spor piçûk dî we got em ê Bayê me jî wê karibe bi wan, hema em bê hilma xwe huf bikin jî em ê wan têk bibin ya wiha fikirîne, loma xwe wiha sist kir. Ya jî di maça. Hekî mewlide hûn pir betilî ne, qeweta we nemaye, heta em bêjin ya jî yanî ramana ku win. Ji xwe carna 10 roja 15 roja carkî maç dilîst lê di vê heftê de sê roja carkî maç hatin lîstin. Belkî ew jî tesîr kiribe yanî. Yanî ez vêya qebûl dikim nakim nabêjim qebûl nakim. Çima ez qebûl dikim? Bela ku ez nizanim Amed Spor bi ilmî antrenmaneke çawa dike. Yani ma teqwîm ji berê ve hatibû îlankirin, madem ki teqwîm ji berê ve hatibû îlankirin û ji berê ve ji em zanin em ê sê roja carekê maça bilîzin, divê rahîner şiklê antrenmanan li gora wan bike. Yani bi destxistina maça Hekîmoğlu lîg naqede. Yani wê roja divê derê Urfayê. Ez bawerim ez bawerim siqintî ne ew e. Çimkî naçe tîma me her mevkîk alternatîkayê heye. Di vê heftê te maç kî kir hefta dinê karî 11 hebê dinê yanî hev wisa dengê hev da alternatîf kî tîma me heye. Mesele ez ez bawerim psîkolojîk e. Yanî ger em psîkolojîk ser psîkolojiyên kî em Mêjiyê xwe ew bikin bifikirin. Ne ji ew kê ye em çimkî ev 20 20 maç e 20 hefte em dileyîzin. Ji serî de ev naçe fîkstir awa bû ji xwe. Naçe çarşemê ev pazarê pazarê işte sêşemê em wisa leyîstine. Ew di wir de hîn hînbûyî bûne yanî ji betlandinê nîne. Sadece çimkî vê ew ki siqintî sadece ew maça Urfayê derneket. Maça Nîdira derket, maça Maraşê derket. Maçê dinê ê ku li binî me ê ku micadela ku nekevin xwarê Wan tîmê ku me mücadele dikin bi teveka re derket. Ama ê jorê ê ku de neçe eyarê me dane em di wan de qet zorlamiş nebûn. Mesela em çûn wirê me gol avêt, du gol avêt, sê gol avêt. Siqintî hawê ku we got belkî biçûkî biçûk dîtin veya bi xwe pir neçe bawer bûn. Ew ters ji wan re hat. Ez bawer im neçe mesele ne westandinê veya ne ew betlandinê. Erê. Baş e birêz serok dema wiha de yanî tîm dikeve krîzekî yan jî ser hevdû wenda dike civînên te bi teknîk heyeta teknîk re heye yanî Hûn bi wan re dicivin qet yanî? Îsal ji xwe ev cara sê ye wisa ku em divê krîz em ji xwe re wisa datînin. Yek jê maça ew kê Uşakê bû. Çimkî wê maçê pir ew bû. Yek jî maça Naçi Manîsa bû ku me çar û sê li virê em tê çûn. Ev ya jî bawer im weke wan nîn be jî ev ya jî gere hinkî tişta em ji ana de pêşeyê bigirin. Di demê wisa krîzê de nêzikayê heftekî em ew neçe têkilatiya me û hem raner û hem futbolîsta tevekî wisa qalî tirkava yoğun em ew dikin em dixebitin. Yanî bi şev bi rom dixebitin. Ê hetana me jê kar tê çiqa me wisa ew kiriye jî piştî wî şê çar pênc maç wisa em xweş çûne şeş heft maç em xweş çûne. Baş e bi futbolîsta re carna dicivî yanî tu hûn tên ziyareta wan dikin. Yanî futbolîstê ê ku em bêjin mêjiyê vê tîmê bin ji pênc heb şeş heb ez bi wan re yek bi yek ez ew dikim xeber didim û dawiyê ku tam tev qedan îja teveka top dikim tevê rayner tevekî ekîba wê tev Îcar teveka re em ew dikin civîn didin. Naçe vê heftê jî herhalde hinkî naçe ew dema me ew wî derbas be. Erê. Ê baş e. Wê çaxê em her du maça bihêlin eger kek Elî Fikrî Işık tişkî didin tu nebêjî bibêjî hebe. Naçe bibirîne ser maça ew kê ji Trabzon Hekîmoğlu jî. Erê. Em wî jî baş nelêstin. Ema li wirê ew micadela me me ser xist. Yanî di alî Bawerî baweriyekî xurt hebû bi futbolîstan re. Ê ji xwe di lîgê ewa de kekê Elî Elî daha çêtir zane. Lîgê ewa de kî bixwaze ew disîne. Mesele ne qalîte ye, mesele kî baş e, futbolîstê viya baş e. Mesele kî bixwaze ewro ew disîne. Ewro Urfa xwest, Urfa stand. Neçe pêşî sê ro pêşî neçe me pir xwest me stand. Min ji bîr kir neçe bibira ji temaşa wan jî biguherînin ew hebkî ew kê me sêrciyê me jî rehmet kir trafîq asê derbas kir dîsa jî Xwedê rehmê lê. Xwedê mekanê cennet ke. Ew motivasyona wê her du roj ku ew neçûkçika me jî ku rehmet kiribû, ew jî ser wan pir neçû tesîr kir. Ji wî bû jî hinkî me pir xwest maça Hekîmoglû jî ez bawer im alîkariya mezin jî alîkariya mezin jî ew hevala me ku min da kiribû ji xwe me jê re pêşkêş kirî. Erê. Ê baş e. Kek Elî Fikrî Şikû şerê em derbasî mijara xwe yê îşev bibin. Rojka Beriya ku baş. Em beriya vê derbasî mijara xwe bibin ez dixwazim sê gotina bêjim. Birêz Serok got bejna lîgê kin êdî wextekî fire tune ye. Bela ku rewş ev e, divê ku Amed Spor heya îro çi kiribe dîsa wê bike. Yanî ne ku rabe ji nû ve her tiştî biguherîne, naxêr wextê wî tune ye. Lê ez jî bi birêz Serok re me ku ji alî mentalîtê ve, ji alî baweriyê ve, ji alî xwestekê ve divê ku meriv tîma Amed Sporê hemû futbolîsta û rahînera hetî bihejîne. Yanî motîvasyon tiştekî gelek muhîm e. Bi gava Claudio Ranieri cara yekem Leicester City li Premier Leaguê bû şampiyon, roja ku bû şampiyon jê pirsîn gotin ey Ranieri, Claudio Ranieri sirrê vê çi bû, te çi kir? Got min du tişt kir. Min yek mejiyê futbolîstê xwe vekir, min bi wan da bawerkirin ku ev ê bibin şampiyon. Ya diduwa min şarja wan dije kir. Yanî ji alî qelbeke fizîkê qelbike me, xurtbûnê û xwezabûnê filan. Em bi van her duwa bûne şampiyon. Îca ya Amed Sporê kifşe ku ji alî hişmendiyê wiha armanceke yekparçe weke mîxekî di serê wan de necemidîye. Gerek gerek bawer bikin. Yanî ev bawerî jî çi ye? Em ê playoffê bileyîzin. Em Amedspor in, qeweta me heye, em ê playoffê bileyîzin. Û ji bo ku em playoffê bileyîzin jî Divê ku em can û ruhê xwe têxine nava kefa destê xwe weke gura top li kur be em ya êrîş bikin ya biparêzin ya pres Erê. Têkçûyînê qebûl nakin. Motivasyon ev e ku hemû futbolîstê Amedsporê bi vê bawer bin. Hinga Amedspor bi rastî jî wê karibe bi rehetî playoffê bixwe. Çima? Ez lê dinêrim yeko yeko futbolîstê ku di defansê de ne baş in. Yeko yeko futbolîstên li qada navîn yanî orta sahayê baş in. Yeko yeko futbolîstên êrîşê yanî hicûmê baş in. Yanî di seviya lîga xwe de cihekî pir xurt hene. Ê çi heye di vir de? Di vir de weke kekê Çetîn jî got, divê ku weke gura bin. Weke gura bin. Baş e Kek Elî Fikrî Şix. Şîrovekê hebû ji birêz Serok em carna şîrove tên ekranê. Divê maçên Amed Spor û Rihayê wek derbî be, derbiya herêmê. Hûn jî wer dibînin kek birêz Serok? Na, yanî wisa ye, belkî wisa be jî ana ew dirûma ku na çi rehayê ku tê de ye, em jî pê hinkî ew dibin, kêfxweş nîn ez wî jî bêjim. Ji wî hinkî daha ew na çi termandî şey temirandî jî derbas bû. Min dixwest ne di wî halê de em her du jî jorê bûna li goreyê awê ku te got li gora ew ku çûn derbiyê çûna. Wa gotiye maçên Amedê û Rihayê wek maçên Barcelona û Real Madrid e. Sîraç Kirici dipirse ew bi xwe ji Rihayê ye ew wer dibîne. Kek Elî Fikrî Işık maçên Diyarbekir û Rihayê pîvan ne ew e reqabet girîng e dibêje. Diyar nabe kî ye wê pêşbirkê qezenç bike. Loma jî bawerim Sîraç ji Rihayê ye dibê Rihayê biçûk nebîne yanî dixwaze wî bêje. Ê baş e em derbasî. Lê beriya beriya ku me qîmetlî ye min got ku min pir dixwest ew jî jorê bûna Rihayê em wisa nabînin naçe şehrê me ye şehrê nêzî me ye em cîrarê hev in. Cîrarê hev dûn in. Pir em pir jî qîmet didinê ji xwe em do çûmûrê jî ew ew kê wan jî naçe rêberî wan jî em hev ra me têkilatiyê me pir baş bûn pir pir xweş bûn wan jî pir me Baş li wirê taşlanîş kir. Siqintî tune yanî bi wê devê. Selîm Temo jî dibê we serî li ber êrîşên hovane netewandiye, serê xwe dananiye. Em bi te şanaz in Amed Spor kêfa Kurda gişî aniye yanî. Ew jî way war dibêje, ev jî şirovek ye. Ez ji vir gelek silava li kekê Selîm Temo dikim. Mala wî ava ku me temaşe dike nirxekî me yî mezin e, bi rastî rûspîkî me ye, entelektuelekî me yî. Teyra xwe hêja ye ku bala xwe daye ser me. Lê em vê mesela mijara Amed Sporê yanî ya Urfa Sporê em negirin vêka. Bela ku di medyaya sosyal de hate gotin, gotin ku walî teşvîk birîmî daye Urfa Sporê. Serokê min gelek gelo tiştê wiha galgalê wiha hatin gihîştine guhê we? Haya we ji van tişta bû? Ev veşartî nîne, ev aşîkar e. Ha yani ji dixwaze vir vekim. Taximê ew tîmê tîmê em xaric ê dinê tev wisa ne. Yani viya kes bira şaş nebe. Ev vî aşîkar e. Îcar nake ku ji xwe ew jî ew jî ji xwe xwe ji wê ew kê naparêzin. Yani azî dikin, di azî re ew van tişta dikin. Yani di maça me de neçe di arê de her ewkekî bê hezar ewk dan prîm dan. Erê wala tu min dayê min digo Allahu Ekber û berê jî hatine ba hev. Em ba hev rûniştî bûna li ba min xeber şandî jêrê bû. Erê. Ê baş e. Birêz Serok dema tu cara ewil beşdarî bernama me bûy. Tamam kim kekê me. Erê erê ba baş e fermo fermo. Yani min viya ew olarak nedî. Ew îro ê wan wisa dikin ew naçe bi xwedî ne min dixwest ê me jî wisa be ez wirê hinkî pê xemgîn bûm. Yosa tişkî baş e ez dixwazim ku madem di alî fînansê de ew kulûb ew xwe di siqintiyê de bin Alî fînans ê ku destê wan da be alîkarî bikin ew tişkî ji min re ew nîne ez dixwazim bikim yanî bikin ama ê me nakin ê xelkê tev dikin. Erê ê baş e. Ê baş e em derbas Dengê te girtiye kek Elî Fikrî Şix? Çawa dengê min girtiye? Ana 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 tê ana tê. Yanî ew waliyê ku wî teşvîk prîmî daye wan, ma ew walî berê jî ne waliyê Rihayê bû. Çima di destpêka sezonê de ew alîkariya mezin nekir tenê ji bo vê maçê? Kiriye keke Elî vida kêmasî heye serê ser da dike. Em wiya zanin. Ê de baş e, bela ku tu dibêjî ez gotina xwe paş ve Na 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 çi tespîtî zanim. Ê ne ez zanim ku astengên aborî ê Urfa Sporê hene. Weke hûn jî baş dizanin. Ez têkilatiyê wan ê çê hewayê nizanim ama vê fînansê ku bi alî Naço Ibrahayê re serê ser de ku alîkarî dikin ez wî zanim. Erê. Ê de baş e em Dixwazî em berî mijarê bibin hinek pirs hene em wana bersiv bidin em dû re derbasî mijara din bibin. Ka bira ew pirs werin ekranê eger pirs Kîjan pirsê bira Pirs hene gelo eger tune bin em dawî werin. Şahan Kaya, Bi merheba şev baş pirsekî min heye ji bo hevserokê Amedê çima transferekî forvet nekir? Em ê werin van mijara dixwazî mijarê me pêşî em ser hev ya bipirsin. Ê baş em beşdarî ew bibin beşdarî derbasî mijara xwe bibin. Birêz Serok dema hûn cara ewil beşdarî bernameyê bûn Tu zanî yanî hûn bawer im di sê roja de hema diyar bûbû ku hûn ê bibin serokê Amed Sporê wiha zû bi zû bi hevala re we li hev kiribû yan jî pêşniyar hatibû kirin ji we û krîzekî mezin ya pandemiyê hebû ya korona jî hebû. û tîm jî piçek lîstikvan nemabûn we transferên nû jî kirin. Werhasil we tîmê hîn baş nas nekiribû û we digot ku yanî hîn tîm nû ava bûye. Em ê li pêşiya xwe binêrin çend meha em ê mêzekin ka tîm wê çawa bibe. Baş e ava nêzîka heft meha derbas bû yanî. Anha tîm di kîjan rewşê de ye yanî. Yanî hûn jê razî ne yan ne razî ne? Yanî li gora destpêkê de wê bêûmûdsiziyê û ana pir ferq heye, em pir razî ne. Erê. Evan transferê ku em dikin belkî hinkî temaşvan sadece ji bo îsal em ji bo Pêşeroja vê tîmê jî em difikirin wan ne çi esasê wî datînin, temelê wî çêdikin. Yanî sadece ji bo îsal nîne, dîqat bikin em pir îdin weka berê seriya 30, 32, 34, 35 salî em futbolîsta nasînin. Daha pir 23, 24, 25 neçe di nav de çend hebê wisa ew ke neçe tecrûbelî hebin ê dinê em taximikekî ciwan dixwazin bînin. Hûn hûn ciwan ew tê ê bi tecrûbe li nav hev dixin. Ê ku ji wan re neçe kekîtiyê bikin, avêtiyê ku dibêjin bikin û ê dinê jî havê ku keke Elî Fikî got em bêjin yekî me yê ku tecrûbelî ye bira ew neçe pir baz nede wî nebetilînin ê dinê bira tev baz in ew jî Naçe ew topê bavêje ciyê baş ciyê ku herin ew ku naçe tehlîke tehlîke çêbibe. Em jî em wê esasê wê avayiyê çêdikin ana. Yanê hinkî ji ana pê de transferê me sadece ji bo kêmasiyê nabe çimkî transfer ti car me sadece bi reyner nekiriye. Ev me ji bo qulûbê ku em rast bibînin ji bo pêşerojê ku sibê roj Ji bo pêşerojê. Baş e ev ya ev bû yanî daxwaza heyeta teknîk yanî rahêner û teknîk heyet bû yanî wan ji we daxwaz kir yan armancek we hedefek we heye yanî. Yanî belkî 50% wisa bû 50% jî em daxil dibin em ew dikin çimkî vanê vê dawiyê ku me her siya ji sen ew neç kêmasiyê wan mevkiya bûn Belkî hinkî însan te xaskê berê got naçe forvet. Îro ji para te û naçe baskê te saxlam nîn bin, tu ji pê kes ne topê bîne naçe pêş da werin tu gol bavêjî. Ew naçe kêmasiya me hebû. Van ew ku naçe transferê dawiyê ku me tev kir tevê ku serê ew kir naçe sezonê de îdin dem nema zeman nema Em naçe dereng man loma me vana ana wan transfera kir. Baş e ekîbek wê yê teknîkî heye ku li dû li dû futbolîsta digerin, futbolîstên zîrek ê jîr peyde dikin, pêşniyar dikin ji we re. Wisa dikin. Yanî ekîbka me heye ê ku nava, ê ku taqîb dike, ê ku ji me re Bibe ji naçe pêş da ku sadece ji rayne nepirsin ji bo kulûbê ji bo naçe Amedê ji bo pêşiya wî ku em naçe bawer bin ku ew were virê sibê ro naçe qatkîkî bide virê em em wiya bi serê xwe dikin ez wî jî bêjim ama ew kê naçe raner ê teknîk ew Traktör jî kêmasî wî jî em cî tînin ama hinkî ew ku naçe transfer heye sadece ji bo pêşeroja xwe em dikin. Ew jî ew kena çi stratejîk olarak em dikin. Wek stratejîk hûn transfer dikin. Erê. E baş e kek Elî Fikrî Şix ez dixwazim nêrînê te jî bigirim. Tu dizanî ez bawerim tu piçek li dijî van transferayî nizanim min wer fehm kir. Tu çi dibêjî ji bo van transferên nû û hewce dike yanî Diyarbekir Amed Spor transferan bike? Yanî ez li hemberî çi me ez pêşî Beyazê nav dikim û tîmek hema wiha hebkî tewişî, tîmek hewa hinek zîgzag kir, alîgir hema bi heman devî bi olaneke mezin dibê transfer, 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 transfer. Ev şêvaz şêvaza tirka ye. Yanî alîgirê tirka wiha dike. Bela ku ji bo tirka futbol ne lêstik e, futbol ew e ku tu ya têk dibî Ya jî têk diçe. Kek Elî Fikrê Şêx tîm xwe hazir dikin di sê meha de dibînin ku. Hinek lîstikvan kirîne, transfer kirine li tîmê nehatiye lê ew nehatiye. Mecbûr dimînin takviye dikin, lîstikvanên nû tînin, dikirin. Loma jî dibên ya di navbera dewrê de lîstikvanên nû tînin. Yanî ev li Ewropa jî hinek heye. Yanî wexta îhtiyac hebe çima nekin yanî çima transfer nekin? Kekê Mêdî li Ewropayê jî weke ku hûn dizanin ev ya kareke endustriyel e. Erê. Perekî pir mezin tê de heye û sîstemeke stara ye. Yanî transferê Ewropayê bi axilbeyî girêdayî din e. Lê ê dinê jî ji bo leyîstikê ne. Di vir de mesela girîng ev e. Gelo em ê karibin ew kêmasiya leyîstika xwe bi alîkariya vê transferê çareser bikin? Yan jî yanî ê me baş in lê bela ku me nehonandiye yanî me têkiliya nava futbolîstê xwe nehonandiye di alî wext de, di alî herem de me weke hevkariyekê nehonandiye asteng ji wir dertên em radibin li bê ka transfer. Yani tiştê ku ez li hemberî me ew e, ez dibêjim pêşî divê ku em lêstikekê ava bikin. Erê ez îtiraf dikim avakirina lêstikekê ne rehet e. Avakirina lêstikekê sê sala jî dixwaze. Heta lêstikeke ku tê karibî weke otomotîk bileyîzî ku ne ez dibêjim ilim dibêje vî îşê heft sal lazim e. Lê lêstik ji me re çima lazim e? Bela ku hefteya dinê jî maça me heye. Divê ku em wê lêstikê bibin li wir jî dubare bikin. Hefteya dinê jî heye. Ne carekê ye. Loma pêşî lêstik dû re transfer. Ne ku wela hema. Yanî kare wisa be kare yanî lîstik lê nehatibe loma transfer dikin ku lîstikê bi cî bikin. Êna keke Medîne wiha ye di destpêka sezonê de 10 15 kes transfer dikin. Ka çi bû? Ê erê yanî ji bila wî transferên nû ihtiyaç ê bin. Ha. Keke Medî. Fermo. Van transferê me vê dawiyê transferê ana nîn bûn. Transferê destpêkê de kêmasî bûn. Ewê çaxê me ku di ortê de tişkî tune bû ku me pêk neanî yanê ku wê çaxê hebûna eynî van transfera me wê çaxê bikirina ana me hemû transfer nedikir. Ya wê çaxê îmkan çênebû hûn bikin we ana kir yanî. Yanî me transferê sadece ku transfer vebûye em herin viya bînî viya bînî nînye nîne. Transfer ji xwe serê ser da van mevkî me kêm bûn. Kekê me çi Elî zane. Evana çimkî serê ser em pir me ûraş da me pêk nanî zeman tine bû zeman kurt bû zeman tine bû. Van transfera sadece transferê ku serê ne çi ku sezonê kêmasiyê me bû me kiriye. Ne çi ê doya jî me sê ev transfer kiriye me heft heva jî şandiye. Yanî li virê ê ku hawê divê îro me ne çi serê sezonê de me 16 17 hev transfer kiriye. Ê di van de deh hev sê hev şaşî tê derê ew ne çi kîmyayê negire ew ê were virê hînê virê nebe hînê vê îklîmê nebe hînê vê ewkê nebe yanî van sixintiya hene em tevî zane hene. Yanî me em vana ew transfera ana em ew nakin nehesibînin. Transfera serî ye ya kêmasiyê me yê serî bû mesajê wan aniye bijî. Ê baş e wexta transfer bin ew da pirsek hebû divê we çima forvet transfer nekir? Îhtiyacî tune yan ji bo çi? Ya forvet ana dehe forvetê me hene. Dehe jî dikarin dîrek forvet bileyzin hene. Yani di destê me de çar heb forvet hene. Yani kes kî çawa lê mêze dike li gora dilê xwe dixwaze. Îro Sînan Meç forvet e, Mesûd Can forvet e, Elî Îbrahîm wexta ku tu bixwazî dîrek Yani pêwîstî tune bî, îhtiyaç tune bîye. Na ya îhtiyaç hebûne ji xwe îrbat na. Kek Elî Fikrê Şix tişkî lê zêde bikî? Ya tiştekî ez lê zêde bikim bi rastî di vê xalê de ez dixwazim bi alîgira re biaxivim. Yanî hewqas futbolîsta bilind nekin xwediyê vê çalakê yanî xwediyê lîstikê xwediyê maça ne futbolîst in, rahîner in. Vêga Messi daxîl, Ronaldo daxîl di nava 90 deqî de ancax sê deqîqa bi topê emel dikin. Di hinga em ê 87 deqîqa me çi bikin? Di hinga ji me re lîstik lazim e. Erê. Te jî yanî taktîk û lîstik Şaş e tu wî havî. Ya gava ku ez ez jî eyn weke ew. Yekî fîlozofekî Urugayî ku di derheqê futbolê de jî gelek pêşe çûye Eduardo Galeano pirtûkeke wî heye navê wî Di bin siyê û tavê de futbol. Di wir de dibê ez parsekê futbolê me, ez parsekê lîstika futbolê me. Gava ez çime maçekê ez destê xwe va vedikim ji Xwedê re dibêjim ya Rebî maçeke xweşik, lîstike xweşik bike para para xwe. Mesela min jî ev e. Lê di vir de ez dixwazim ku alîgirê Kurd bala wan li ser lîstikê be ne li ser encama be. Yanî ewqas daxwazên forvetê ji wir tê. Çima? Ê forvetê volta bijî. Ê na wala ê qada nabijî kare forvetê volta bijî. Mesele ew e bala me divê ku ser lîstikê be pêşî me astengên lîstikê xwe çareser bikirin bikin dû re ku nebû em ça bikin em herin Hinek nimûneyê xelaskirî, paketkirî, ambalajkirî em ji xwe re bînin û cî bikin. Erê. Ê baş e. Madem behsa alîgira bû û transfer bû, birêz serok alîgir dixwazin transfera yanî daxwaza wan jî hebû yanî. Alîgir her tim dixwazin ez zanim. Dixwazin tê taximekî her transferê de nû bikî. Erê yani ew ji xwe bawerim hinek tîm jî ji bo heyecanê bidin alîgira transfer dikin. Yani ê war jî hene. E. Alîgirekî me nivîsandibû ji min re yekî nivîsandibû ji gotibû ji te hepkî ji stoper, hepkî forvet, hepkî ortê, hepkî baskê, zîlyalî zîyalî û nesînî jî heqê ez heqê xwe li we helal nekim, helal nakim. Helal jî nake. E baş e madem em behsa alîgira dikin ev dema pandemiyê koronayê em zanin alîgir terefdar nayên tribînan ew tinin têkiliyên klûbê û alîgira ana çawa ye yanî rewşa ana de hûn hûn xut dibe têkiliyên we yanî yan jî Aren em aren nadin navbek nadin germ e her dem em wê ew kê neçe germayî em ew dikin ser agir dihêlin. Ez bawer im înşallah wexta ku tribîn vebûn em ê bi hev re em ê daha wisa bi dijwar em ê coşekî mezin çêkin. Erê. Yanî ez dibînim carna tên otobozê bi rê dikin dema diçin deplasmana yan jî serdana îdmanên futbolîstan dikin. Bi wî hawî dimeşe. Pir dixwazin, pir dixwazin ama îmkan tune ne. Ew ne çi pandemî îmkan nade û wê zanin. Em jî weka wan pir dixwazin ama em mecbûr ena çi em bê wan dertên maça. Înşallah di nêza serê martê de ez bawer im en azna 20% ne çi 20, 15 jî 10 jî em em pê razî ne. Ama em biran ba hev bin ew jî bes e ji me re. Ez dibînim di medya sosyal de xwe pir organîze dikin. Wekî din jî li bajêr, li Diyarbekir, Amedê wan dera şiklê din yê organîzekirinê jî heye yê alîgira yanî. Ê ana ew tine, ew neçe meydan tine, ew çimkî ku vê pandemînê her her tişt ew ke. Qedexe ye. Qedexe ye nikarin. Kes kes nikare yan ne ku ew tenê kes nikare. Yanî komelê wan hene yanî dernek tiştê wisa. Erê komelê sê heb komeleyê me hene ê alêgira da. Em her dem jî bi wana têklatî ne, bi wana civîna dikin. Yanî ew her dem nav da ne. Yan têklatî me pir baş e wisa bêjim. Erê. Elî Fikrî Işık jî bawerim pir xweş temaşevanan alîgiran taqîb dike, rexne jî dike carna. Tu alîgirên Amed Sporê çawa dibînî yanî wek Türk dibên ateşlî yan jî ultra nizanim çi çawa dibînî yanî? Yanî ez bi rastî razî me ji alîgirên Amed Sporê. Nexasim ji 2015 vir de ez ji alîgirê tîmên Kurdan pir razî me. Weke birêz Serok jî got, xwedî komele ne, konangî ne, fanê xwe çêkirine, di medyaya sosyal de têkildar in, hev diparêzin. Alîgirê Wan Sporê, alîgirê Amed Sporê diparêzin, ê Amed Sporê Wan Sporê diparêzin, wiha ev tîmê din ê jî. Ev waqayeke sosyolojîk e. Yanî hatiye wê astê ku futbol ji bo Kurda weke ji bo Hindiya krîket çi bû, yanî alavek ji tevbûnê bû, ji pêvajoya netewî bû. Ya jî ji bo Afrîkaya Başûr rugby çi be, futbol jî êdî hêdî hêdî futbola Kurda dibe remzeke wiha, dibe qeweteke wiha û ez pir şanaz im bi vî karê. Ji xwe yanî futbol ji bo alîgir tê lîstin û ê ku dîroka futbolê jî dinivîsîne alîgirê bi xwe ye. Yanî di bîra alîgir de ye dîroka futbolê. Mesela di sala 2015 û 16 di pêşbaziya Kupaya Ziraatê de ku ew Amedspor ew tofan rakir, ji ber wê tofanê min pirtûkek nivîsand. Yanî ev tiştekî wiha ye û pir dînamîk e jî. Lê divê bi rastî jî ji alî nêrînê em êdî hêdî hêdî ji tirka veqetin. Yanî çima veqetin? Ne ku em ji tirka hez nakin, ez behsa tiştekî wiha nakim. Yanî tirk vî îşî nizanin. Ava 100 sal e rewşa wan ev e. Ti tîmekê wan li Ewropayê tune ye, ti tîmekê wan ti serfiraziyeke wan li dinyayê tune ye. Ê ku ev be divê ku em vê numûneyê îtibar nekin. Divê ku em berê xwe bidine dinyayê, ne Tirkan, ne Ereban. Em ê behsa alîgira bikin kek Elî Fikrî Işık. Eger di vê warê de ev tira be em derbasî mijara din bibin. Tişkî lê zêde bikî heye kek birêz Serok? Lê zêde bikim bê wan nabe. Ji xwe bê wan ne top be, ne leystik dibe, ne tişkî dibe. Yanê ku ew tune bin mana wî nabîne. Zanî em serê xwe diçin û tênê. Ew neçe coş, ew çawa bêjim destek ku ew tune be ka ji bo çi em xizmet dikin? Ew jî ewkekî sixintîkî mezin e. Yani bê wan nabe. Ji xwe xweyê xweyê wî, xweyê topê, xweyê leyskê ew in. Em nîne, em sadece xizmet dikin. Wala yanî ji xwe ji vê pandemiyê alîgir jî tinin li tribînan li hemû cîhanê were ye mixabin. Ne tenê futbol, basketbol were ye, atletîzm were ye, avcanî were ye. Hemû hema branşên sporê bê temaşevan, bê alîgir ev îsal xuya ew ê sala bê jî wer bimeşe. Meriv nizane ka wê çawa be. Alîgirê me hinkî da çi ew taybet e wê dirûmê da pragmatîk e wisa li ser sosyal medyayê jî yanê belkî li ne kolana tune wan ser sosyal medyayê her tiştî Aktîf in. Pir pêş da çi e. Pir pêş de pir aktîf in. Erê ez dibînim ez wan dişopînim ev dikim. Ê baş e madem me got alîgir nayên Tribînan û li vir pirsgirêkek mezin dertê ortê ku ew jî aborî ye, ekonomî ye. Cara din te behsa tişkî kir bi rastî ez zuha mat may mam, şaş mam. Te got ji saziya weşanê ya Yayıncı Kuruluş dora not hezarekî perê salê pere tê. Ev jî belkî heqê otoboza ku meriv here Îstenbol jî nine yanî. Yanî em werin Mesela aboriyê yanî madem alîgir terefdar tinin li tribînê û pandemî heye û ji saziya weşanê jî perekî pir rindik tê. Amed Spor xwe yanî çawa fînanse dike yanî ji ku tê çavkaniyên wî kîjan in yanî? Neqla ewil ku miştek mijwara gotibe 94,000 e ew jî şaş bû min jî şaş gotiye 83,000 bû ew jî hat ji me re. Ha te hîn hindik kir. Mesele mesele sadece ew pere nîne mesele ne qayde ne qural her tişt bê me kirine û em ana em divên yaw hela heqê me çi ye wê ew kê ji me re bişînin wê kontrata wê sözleşma wê her çi be Ji me re bişînin heq û hiqûqê me çi ye? Ew jî ortaya tune. Yanî tiştek weka tu xweyê malekî û teyî malê bifiroşî haya malê jê tune. Ew wisa tişkî jî. Û bi ser de nahêlin hûn hûn bi xwe maçê xwe zîndî biweşînin bi televîzyonekî taybet. Ew jî îzin nadin. Mesela di maça Hekîmoglûyê de çûn ku ew maçê zîndî bidin nedin ji naçe alîgira dipirsin. Me jî got madek wisa ye em ji wan naxin dir hele heqê me çi ye? Min pirsî nepirsî kes ne federasyon zane ne kes zane. Ne heqê me zane ne heqê wan zane. Yanî di ortê de tişkî nayne holê tişkî çi ku ji bo heq û hiqûq tişkî ew tine ne çi nivîsandî tine. Çawa dane? Yanî yanî îhale dane mîslî komê ew jî ji xwe keyfî hereket dikin. Ya ortê de tiştek tine. Tune yani. Ne ne peyman heye ne tişkî nivîskî heye tişkî tune. Yani em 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 ji derbas bûn em nizanin heqê me çi ye. Em wî jî nizanin. Erê. Ew sixintîka pir mezin e ji xwe ez wî deynê vî ya wisa bêjim. Di alê fînansê de jî yanê divê ew ke demê de îşte van neçe bezirganê me însanê ku ji me re vê alê aboriyê de xurt in Ew ji me re alîkarî dikin. Ê ku em hatine virê, bi hev re hatine virê alîkariya wan e û hinkî biçûk jî ji xwe ji ew ku ne ji federasyonê tê. Ê me heta ne çoş kirime hevdu, heta virê aniye siqintîkî ji tune. Deynê me jî ê nû, ê ku nû em. Ez ê werim wir deynê deynê kevn hebû deynê kevn. Deynê kevn hew erê hebû. Ew çi bû yanî baxiş kirin yan jî hîbe kirin yan jî yan jî wer perê wan da çi bû? Deynê kem pirê jê evê naçe vêrgiyê bû evê ew sersaqayê bû ê sîgortayê bû. Ha wana bû. Yanê 85% ew bûn. Îja wan xistin rê ji bo naçe danînê bi sala naçe par kirin. Ew ya ana sixintîkî ji me re tune yanê her me her me em em Deynê şexsiyeta hebû deynê şexsiyet êkî pere alîkarî kiribûn ew kiribûn tiştê war ew jî hebûn evê ê esnafa hebûn me wan da evê tîma ew ku jina hebû me wan da evê ku em dibên engeliya me wan da yani ana evê ku neç turîsta heta na ew pirî mirî wan kes li ba me quruşkî perê wan tune Sadece neçe serê maça ku dileyzin vê neçe navê me hêda mû jî bidin. Yani ana sixintîka me tine çok şükür. Dênê me ji kesî ra jî ê no neçe qet tine. Yalnız evê berê futbolciyê berê ku leyîstine nêzikayî du milyon nîv ew kê wan heye. Neçe dênê wan heye. Em jî hêdî hêdî înşallah naçe nava vî di mehê de em wî jî biqedînin. Yani neçe kulûb ji kesî ra deyndar nebimîne. Ez ez bawer im Û ne çi gotina ku em serî de hatin me got em ê qulûbê bê deyn em ê bihêlin înşellah em ê bi wî alî de em ê ser bikevin. Ew ê kulûbê ew hene hatiniyên mayînde dibêjin yanî kalıcı gelirler tiştê war yanî yan jî tedî Amed Store heye tiştê war heye yanî di kulûbê de hinek tişt hene ku Hatinî bînin yanî gelir bînin yanî tiştê wer hene yanî di Amed Yani tiştê wer a hûn daha çêtir zanin ku meriv ew bike ku şaredariya vî şehrî em bêjin ku ewka vî şehrî ew ancax ji te re van ewka bînin ortê bi te re van tişta bikin. Ê ji xwe em teveka dûr in. Tiştê ku destê me de jî destê me distînin. Destê xwe xistine qirka me hema divê bila nepatise ku pêçika xwe hinkî bijîn em ê patisin. Yani tiştê ku daniyê dev jê ber de tiştê ku piçkî ku em naçin nêz bin jî wî ji me dûr dixin, ji me dixin du qat sê qat. Wisa sixintiyê me jî naçe mezin hene. Yani ji van tiştê ku divê qalicî gelir bi neçe bi serê xwe nabe. Qalicî gelir bi serê xwe çi dibe? Ew ku em dên altyapiyê de ancak tu gencê ciwanê tu bînî neçe çar pênc sal şûnda Tu ê baş bibînî, tu neçe vê qulûbê re ser Amedê dibêjim, ez ê din ê din re nabêjim. Yanî ev neçe pêvajoya ku em tê de ne di nava vî şehrê de ana wisa tê xwanêkirinê. Çimkî tu her tişt re dûr î. Tişt ez tişkî ew bibêjim, em serê maçê ewkê stadê em 27 hezar didin serê maçekî. Ji bo kirêkirina stadyuma Diyarbekir. Her maçekî 27 470 em heftê van em pere didin ji bo yek maçekî. Ji bo maçekî erê. E li derva em bêjin naçe navçe Meraşê serê maçê 900 banot dide. Ji bo çi? Ji bo çi? Yani ji ber modern modernîbûna stadê yan? Na ew mesela alîgir tune li serê naçe heba dihesibînin ê ji xwe her kî tune tev bûne eynî. Yani kapasite kapasita stada nû 30 hezar çend e? 33 hezar e. Li gor wî hesab dikin. Yani gore wî hesab kes tune jî gore wî hesab. Ma kes tune. E tamam ji me re ji me re gore wî hesab dikin. Ji şehrê din re ewro çend heb seyircî werin ku alîgir werin li gore wî hesab dikin. Yani vir da. Yanî qesta te siyasetekî ne neheqiyekî heye yanî tu dibêjî. Neheqiyeka pir mezin heye. Yanî îja ê ku dikin jî mesela em dibên neçe Gençlik Spor Müdürlüği ê wan jî eynî ye ê me jî eynî ye. Ê me divê na awa nabe ê ji wan re dibe çima ji me re nabe em ê qarişin. Ê divê wela ji xwe me ji wan re pir baş kiriye. Ev ya hê neçe başbûne got ji me re alîkarî kirine. Li wê stadê kesê din jî maç dikin? E, Diyarbekir jî eynî weka me ji wan disînin. Ji Diyarbekir Spor jî ev pere disînin. Eynî weka me ji wan disînin. Em vê heqsizîya ku li me dikin wan jî dikin. Belê. Tu çi bêjî kek Elî? Dengê te girtiye. Dengê min girtiye? Ha, veke, veke, veke. Kom, interneta te deng dertî loma carna teknîkerê me dengê te digirin way vekirin. Bêje, tamam, fermo. Ev yanî ne neheqî ye, ev neyartî ye. Em ê navê wê rast a rast bêjin. Ev dewlet bi xwe bi wezareta xwe van dîrektîfan dide ku tiştekî resen bûna wê li Meraşê jî heman tişt bûna wê Diyarbekir jî heman tişt bûna. Ew jî baş dizanin darbê mezin karin çawa li Amedsporê xin ku aboriya wê qels bikin û tim û daîm wiha bikin ku mesrefê wê pir bibe, wê Amedspor hewka bi ser nekeve. Yanî em dizanin ku ev neyartiyeke bi şiklê aborî ye û qet nayê qebûlkirin û divê hemû alîgir vê qewnê di medyaya sosyal de diyar bikin û şermezar bikin. Yanî weke ku serokê min got em ji kesî ne kêm ne zêde yanî li Meraşê çi be bira Diyarbekir jî wiha be. Ne ku li Diyarbekir wiha li Meraşê wiha. Wek hevê yanî daxwaz ev e, ev ne siyaset e jî. Lê dibe ku demildest ev ji holê me bi henek e yanî her heftî mehê 50-60 hezar pere ye yanî. Ji bo asta diduwa bi rastî jî ev neyartiyeke mezin e. Erê. Baş e. Birêz Serok rewşa saziyên sivîl wek ticaret odasî saziyên din ew çawa ye yanî alîkariya wan çiqas digihîje Amedsporê? Yani şexsî olarak em diçin têklatiyê ku hene ê ku wisa hinkî ew ka wan dilê wan pêş ve pêş da ve ew ji me re alîkarî dikin. Alî saziyê Resmî nakin yanî şexsî wek dost wek heval. Na na ne çi resmî ticaret wasî li pêş e ev ê dinê hinkî wisa ew kin ama pirî jî ew ku ne çi ticaret wasî wê di wê ew ku deverê de pir alîkarî baş hene ez wisa bêjim. Erê. Mesela endama çawa ye? Pirsek jî hebû digo çiqas endamê we hene? Endam endametiya xwe yanî didin yanî ew ew çawa ye? Rewşa wî çawa ye? Ew li sıkıntî tinana. Yani endamê we pir in wiha yanî wek yuvarlak grover meriv bêje 1000 2000 yanî çawa ye yanî? Ji alî alî ew ki alî qulî Êkî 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 heqê xwe dide yanî endametiya xwe dide yanî. Na ewana ewana tune ne ji xwe qet tune ne. Ew ji welê tişkî alî wiya wiya ji me re nayê. Yani tê min û divê ew kê da qurişkî jî heta ji me re nehatiye. Yani ew yapî jî hinkî gere meriv naçe ew ku dest bavêje saz bike hînû têxe rê ew jî ji xwe ew keke sixintîka mezin e ew jî hinkî dem naçe zeman dixwaze ew hiqûq danişmanê me hene ana ew naçe naçe ew kiriye dest avêtiyê me got bira hinkî rapor mapora hazir bikin em li gorayê naçe ew dest bavêjin wirê jî. Erê. Kek Elî Fikrî Yeşil tişkî li mesela aboriyê de pirs mirsê te hebin tu lê bipirsî yan jî dê tu fikrê xwe bêjî. Yani li ba dilê min kulûbeke futbolê saziyek e û ev sazî tenê ji tîma profesyonel nayê holê. Sazî bi endamê xwe ne yanî bê endam nabin. Ji xwe ku tu ne xwedî endam bî hinga weke ku tu li ber yanî berfa li ber tavê bî tê bimehî. Binê weke mînak bêjim erê dibe ku navekî. mezin be. Ê Barcelona 110,000 endamê wê hene û ne rojekê heftiyekê kongre dike. Yani çima ez ez çima bahsa Barcelona dikim, bahsa Atletico Bilbao dikim, bahsa nizam çi dikim? Bela ku ji alî hewldanê evana dişibin hev, xwedî hîmekî ne, xwedî mebestekî ne, xwedî armancekî ne û gelekî temsîl dikin. Yani xelkekî temsîl dikin. Loma divê ku demildest yani ev kêmasiya mezin e, Erê berê bela ku destê dewletê di nava Diyarbekir Spor de bû filan bêvan hejmara endama teng digirtin ji bo ku kes neyê ji destê wan dernexe lê Amed Spor ne tiştekî wiha ye. Amed Spor yanî divê ku ji alî endamtiyê bingeha xwe çêke ji alî hiqûq ve û hema di nava salekê de jî xwe bigihîne 10,000 endaman yanî Bê vê nabe. Bê vê tu nikarî bibî Amed Spor. Yani gava ez dibêm Amed Spor û aj devê min gurr û geş dertê, yani naberoka wê ancak bi vî 10,000 endamî ku em bêjin erê wela ha em behsa tiştekî dikin. Em behsa tiştekî berra dikin. Divê endam zêde bin û endametiya xwe jî bidin. Bi xwedî derkevin. Li Amed Sporê xwedî derkevin. Û em dibînin ku dewlet neheqî dike. Perekî pirindik tê ji di van wara de. Loma jî divê endam xwedî li Amed Sporê derkevin. Ew Kekê me dî ew rê jî rêka siqintilî ye. Yanî îro tu endama em bêjin tu bigirî jî heta tu profîlê wan ya pî wan nizanbî sibê ro diçe farqlî cîkê din ê zanî. Ew jî wisa hema em em çêkin hema her kes vira vira bi emdantiya xwe bike sibê ro Vê qulûbê qulûbekî mezin e. Yanî ew naçe bawerbîn jî gere ew naçe stratejî jî hebe. Yosa hema her kes hat bû naçe ji du sal şûn de te hat mêze kir em cîkê dinê ne em tiştê ku ana nayê kirinê bi wê aliyê de di wê rêyê de ye da naçe ew qolay were kirinê. Ew jî çikî girîng e îca bêjî. Erê. Yani gere em wî jî fehm bikin, em wî jî li ber çav. Erê erê baş. Gere pêşî gere pêşî ji alî hiqûq ve ji alî krîtera ve bingehiya endamtiyê bê avakirin û krîterê wê were eşkerekirin û dûre li gorî vê krîterê bibe endam. Yanî ê ku li gorî vê krîterê be jî dîsa di nava salekê de wê Amedspor karibe xwe bigihîne 10,000 endaman. Helbet ew xeternaka ku KK Çetîn dibêje, serokên dibêje heye, wê sibê di sibe AK Partî talîmatekê bide here bibin endam û kongre û rek û ji destê wan derxin. Ev ev xeternak hene lê ji xwe ji bo wê divê ku em meriv bingeha wê, bingeha endamtiyê ji her alî ve zexm çêke û dûre bê tirs bê endam nabin yanî. Nabe. Avakirin qolay e kekê me dî. Em em her dem di ew kine çi nobetê de ne. Migiya me dixin nobetê em wê avatiyê em bi bi rastî em nikarin pêş da bin ez wî dibêjim. Erê. De baş e. Mijarek me din heye bû ew mesela jêrxana tîmê yanê kulûbê altyapıya wî lê ez berî wî dixwazim tişkî din bipirsim. We hedef ji bo îsal çi daniye ber xwe? Yanî hedefa we çi ye? Yanî hûn herin playoffê yan elbet hemû tîm dixwazin şampiyon bibin. Lê me em dibînin ku wan Manîsa ferqekî mezin xistiye navbera tîma gişa. Lê ez ana dibînim ku navbera we û Hekîmoğlu de neh puan barim heye ne wisa kek Elî? Erê. Yanî hedef çi ye? Yanî ji bo îsal di Lîgê de bimîne an xwe bigihîjine playoffê çi ye yani ew hedef? Yani sıkıntıya lîgê de bîne nemaye şo puanê wî tiqe maça nesî jî tu lîgê de dimîne ana Yani garantiye yani erê. Belê yani li gora ku van taximê binî ez ew karan çi gora rewşa wan dibêjim matematîk olarak nabêjim yanlış neyê fehm kirinê. Erê. Alê din jî ez bawer im ê neçi playoff de bînin hedefa me ku dem playoffê de derênin. Yanî hedefa me en mezin ew e, îdin aşkera ye viya îdin em neçe ber naşêrin. Ez bawer im ê di neçe pilofa pilof jî neçe get nava pênca de bimînî. Em kevin nava pênca em ew kir neçe pilof bileyzin. Ku em ketin playoff pê da taximê dinê çiqas Anha Amed Spor ê niha ye, ê pênca jî Uşak Spor e ku Sariyer puanê wan 36 in, tenê çar puan di navberê de heye. Yani ez wisa dibêjim. Ew ew tev tên ba me, tên saha me hem Sariyer hem Uşak hem Afyon. Yani avantaja fîkstorê bi we re ye yani. Naçe ber çav wisa ye, gerê meriv bileyze. Naçe avantaja Urfa jî ku normal te wan dixist. Erê yani gerê meriv bileyze, gerê meriv. Ama gerê meriv bileyze. Yani li gora naçe ew rewşê dibêjim. Ji xwe hedefa me hek e, hedefa Amedê her zaman hek ye. Naçe ê ku qala ketandinê bike ez dibim bira wir rûnenê, kî dibe ez dibim, kî dibe bira ve. Tabii kî tîm tê dibe hedefa wî şampiyonitî be û serkeftin be. Navê Amedê û naçe ketandin nayê ber hev ê ku li wir be gere tişe ticar neyne ziman jî ku Amed cîkî be hedefa wî en serî kurê be her dem hedefa wî wirê ye. Erê. Yanî ji xwe ez bawer im 12 an 13 maç mane ê Amed Sporê û 4 5 puan jî ne pir e yanî ferq maçekî ye yanî maç û du maç. Loma jî şansekî mezin jî heye yanî were playoffê. Hê 15 maç mane inşallah em ê 15 maç mane erê. Erê. Kek Elî Fikrî Şik ji bo hedefa Amed Sporê çi tên gotin çi hene li cem te? Yani ji alî matematîk ve jî ji alî pêvajo ve jî Yani hedefa playoffê fikirî ye yani dika tê asteng ji Amed Sporê yani ku ew jî wiha gavê xwe deynene ser hev çelme xwe nabêje xwe ji wê pê ve jî kesê ku wan ji hedefa playoffê dûr bixe tune ye. Weke serok jî got ev pêşbazê ku vêga hedefa wan jî playoff e wê hemû wene Amedê mala wan bipirsin. Yani bi rastî ez êdî yani zû ve ye min dev ji wî tiştî berde mal deplasman ji xwe di şertê pandemiyê de jî ji xwe re taraftar tune. Yani bandora taraftara bû yani bandora alîgira bû ku deplasman dikire deplasman. Bi rastî jî erê alîgir bandoreke mezin dikin. Vêga bandor jî tune ye. Yani loma hatin mala xwe lîstî, hat ewkê dilîstî deplasmanê. Di vir de nakokiyek heye, divê ku ew bêre çareserkirin. Çareseriya wê jî çi ye? Bi rastî jî çand e, çand. Yani li Amedê yekî feqîr çawa bi dest pêçîkê xwe di ber xwe de dide, jiyana xwe bi dest dixe, dixebite, divê ku Amed Spor jî wiha wan maça bilîze. Bi vê coşê, bi vê xwestekê divê ku bawer be ku meriv Qedehek avê vexwe kek Elî Fikrî Şêx. Ku meriv ji kirinê xwe ne bawer be, tu nikarî weke deq bisekinî. Yanî ku meriv deq be, tim û daîm wê deq were. Bela tu tiştekî dixwazî, mebesta te û tiştekî heye. Tu dibê ev ê, ez ê bikim ha li vir ha li wir. Lê mixabin weke ku ev ev hişmendî hepkî sist e. Loma divê ku mejiyên futbolîstên Amedsporê ji bo vê xwestekê, ji bo vê hedefê were vekirin. Helbet ji bo wê jî divê ku hinek taktîk jî, ez nabêm stratejî, ji bo stratejiyê êdî wext nema, lê hinek taktîk jî divê ku ji bo wê were înşakirin. Yanî yek çi dibe bila bibe wê kes me têk nebe. Erê erê. Yanî divê ku em xwe wiha bawer bikin, wiha bilîzin. Ê ev jî wê me bibe mebesta me. Ji wê bibe jî ti rê nemaye bi rastî. Rêya me vekiriye, dibe ku em em wê rêya rêyê reş bikin ya jî şolî bikin. Ku em reş û şolî nekin, rêya me vekiriye. Ê baş e. Berê em mijara xwe din bibin, di sê pirs hene, bi girêdayî mijara din ve jî girêdayî ye. Em ka mizekin wana çi ne. Ev pirsa ewil divê em dixwazin pêşbirkin Amedsporê bi zindî temaşe bikin. Ez bawer im Mîran dipirse ew belkî ya Kurdê Iraqê yan jî Sûriyê ye. Dibê kanalekî xurt heye têkiliyê xwe bi federasyonê kanalekî xurt bikin pêşbirkin tîma herêmê bi dil rehetî em temaşe bikin. Heye ji xwe mîslî.com li wir meriv kare temaşe bike. Yani Dem Kek Elî Fikrêşe. Destê me de nîne ji xwe zanin. Erê. Erê. Federasyon de ew jî ew kî bêje bi wan re tînin meydan. Dibê çi ji bo serok dibê li Urfayê otoboza me hatiye şikandin ev rast e dibêje alîgirekî Amed Sporê. Tebiyankî kevin me vir avêtibû. Cam mama. Ji serokê Urfa Spor jî ew kê wan tev min geriyan rê de min geriyan. Sıkıntî kitin ama şi çend hepsebî ew kavêt bû ew jî meyro yazî maziya jî yaz kir noda mehkemê înşallah wê ew kê da jî yanê em Yanê em dibêjin wexta diçe Bursayê Seqaryayê hicûmî Amed Sporê dikin, hicûmî Wan Sporê dikin, li Rihayê jî Urfayê jî hicûmî Amed Sporê bikin Gelek şerm e bi rastî. Kek Elî Fikrî Şix tu çi dibêjî? Divê ku nebe. Yani nava alîgirên sporê de ev weke tevgireke millî yani herkes kevira tavêjin hev. Hinekan xwe mezin nekiriye. Lê ji wê zêdetir di maçê de min jî maçê temaşe dikir. Ê ku temaşevan bûn tim odeyê min digot Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber alîgirên Urfayê. Ê baş e em werin ser ser pirsa jêrxan yanî altyapî wa pirseke ye dixwazim em ji wiya dest pê bikin. Ji bingeha xwe ji ewka xwe çima futbolcî futbolîst dernaxe dibêje Adem Gîrken dipirse. Û ez jî ji te pirsim birêz serok rewşa jêrxana Amed Sporê ana di çi rewşî de ye? Yanî cara din te got ji ber pandemiyê hinek branş hatine sekinandin. Anha çawa ye yanî tu karî çi agahî bidî ji bo jêrxana Amed Sporê? Mesela û tepêzê kevira ez ew bikim ew ya wiha ku min got çend heb sebî bû em wî lê ji bo gelê Urfayê mal nakim wisa lê mêze nekirim wisa jî lê mêze nakim û em naxwazin wisa jî em bifikirin jî wisa dişivîşivin sadece naçim minferît olarak em dibînin ez ser wisa bêjim ew çend heb sebî bûn çimkî wan Ha zarok bûne yanî gedê bajêr bûne. Ha zarok zaroka çend Erê baş e. Yanî wisa organîzelî çikî tune ye. Baş e wa yek dipirse ew jî meriv zanibe baş e bi rastî min jî ji bîr ket pirsim. Yek navê Carl Gustav belkî ji Swêd beşdar dibe nizam dibê meriv çawa kare bibe endam? Bi kîjan rêyê? Ez ê neç ew ke kare dinê da bijin er bernameyeka din da bijin. Bira hinkî ew kê tam çê bibin ez wisa em ê bêjin got yani ana tam hê ku neç dixebitin. Hîn amade tê amadekirin yani. He hîn tişta ku degiş dibin înşallah neçe berme. Ê de baş em ê ya bihêlin bernameyekî din. Lê elbet ez bawer im eger Hûn hinkî înteraktîf bin Amedspor di înternetê de mesela endam û abone û tiştê wisa wê ji her derê cîhanê kes bibin endam bi rastî Kurd li çawa ji bo dal Kurdê li her derê ew dibin taqîb dikin dişopînin Amedspor jî wer tê şopandin bi rastî. Ez hêvî dikim hûn wana çareser bikin û Kurdên Cîhanê giş bibin endamên Amedsporê. Na na wana înşela nêzamê ew kes jî naçi temekî baş ew kê bînin ortê înşela her kes jî daha xweş feyda jî bibîne her kes jî daha zanibe. Ê baş e pirsa jêrxana Amedsporê yanî altyapî tu hinkî wiya behs bikî anha Kîjan branş sekinîne, kîjan branş aktîf in? Yanê wexta ku me serî de xeber da ana daha ew bûye, ana daha girîng bûye, daha pir tişt qurt bûne. Çimkî wexta me xeber da en azinda ew altyapî ku em dibêjin antrenman antrenmana dikirin. Ew jî hatin rabûnê ku li Tirkiyê ji bo wê pandemînê ku nikarî derê neçe derva sadece 17 salî û neçe seriya wî. Ê me ji xwe 17 û 19 hene. Ew ana antrenmana dikin. Ev ê din tev hatine sekinandinê. Ji tîma jina jî ji xwe ku lîg ew nalêze ew jî hatine sekinandinê. Tîma engeliya ew jî hatiye sekinandinê. Lîg nayê lêskanê û belî jî nîne. Kînga were lêskirinê ew jî kes ew ka xwe jî navêje. Çawa were lêskirinê ew forma tiştine wertê da. Yanê siqintî siqintilî ana kes dibê ew naçe wan biran ra ana sadece Tîma A. E. Na na tîma A na. Eva şibînî jî royê du saeta ê 17 salî 19 salî karin. Yanê şeveqê şê saet ji 12 heta çara vekirî ew jî ew îzna wan heye. Piştî wî nikarin werin ji xwe yasax e. Yani lîstikvanê wan çawa rahênerê wan teknîk heyetê wan li malê xwe ne çi dikin yanî tên kulûbê Tev tênê tev naçe roj du saet min got îzin heye roj du saet antrenman dikin ew jî ew ê ku salê wan 17 û 19 bin ê binî wan jî nikarin werin nikarin derên derva ji xwe. Nikarin derên. Yani ana sixintîka mezin ev naçe pandemî ji binî ew kê da nikarin tişkî bikin. Baş e. Bi rastî bernama me saetekî bû, way bû 75 deqe, 15 deqe jî me derbas kir. Eger kek Elî Fikrî Şix tu di vê warê de tişkî bixwazî lê zêde bikî em karin nêrînê te jî bigirin eger Yanî tiştê ku em ê lê zêde bikin tiştê dubare kirî ne. Dilê me bi Amed Sporê re ye. Em dixwazin tu midayên di her mecrayê de bêjin her bijî Amed Spor û Amed Spor bi ser keve. Erê derfetên Amed Sporê heye ku xwe bigihîne Playoffê, ji Playoffê dertê dernayê tiştekî din ê ye. Ez ne dûr dime. Lê hêviya min ew e, xwesteka min, daxwaza min jî ew e ku Amed Spor xwe bigihîne Playoffê, fînalê Playoffê bilêze. Ez bawer dikim ew îmkan şans pir e. Baş e birêz serok em jî gelek spas dikim bi rastî ji bo îşev dîsa cara duyem di navbera çar meha de tu bûyî mêvanê Çarpêl Medyayê tu bûyî mêvanê me û bersiva pirsên me te da. Em gelek spas dikim bi rastî. Em hêvî dikin em carek din jî te bikin mêvan. Em dixwazin gotinê te yê dawî jî bigirin. Tu tişkî bêjî heye. Bi giştî dikarî tiştê te ji bîr kiribe hebe dikarî bêjî. Tu çi dixwazî bêjî fermo. Spas dikim. Kes bira şipe nebîne înşallah em ê noçê playoffê em ê bilêzin. Kes bira wê umûda xwe hinda neke. Hê rê dûr e. Di wê xonê de jî înşallah em ê bi ser bikevin. Her kes bira wî ya zanibe. Amedspor sadece Amedspor ne ji tîmekî zêdetir e. Yanî Ew rêya ku diçe qelbê meriva wê rê her zeman xwîna yî germ e çetê. Ew ye jî em zanin em di wê ferqê de ne jî. Em li kurê ne em zanin em wî jî naçe baş zanin. Ez bawer im di ne pêşeroja Amedê daha vekirî be ew ê daha tiştê baş bibin daha tiştê hinkî tişta belkî me me xeber neda li ser naçe navê qulûbê ser navê ku em dê qurumsallik Em ana ewka me ya pir xebata me ya pir ser wan ez wî jî bêjim. Belkî vê neçe nexweşbûnê hinkî tişta dixe pêşiya me me engel dike. Ama sixintî wî jî gerçekten pir bûn. Em yek yek em ana neçe ew çareser dikin. Carna ji zeman nabînin ku em dest bavêjin cîkî dinê. Em ji kêmasiya me ya mezin jî ez wî jî ez dixwazim bêjim. Alî neçe Amed Store e. Amed Store înşallah sala pêşiya me ku were em ê daha tiştê baş her kes ku zû bigihîjê ku daha qolayî bigihîjê em ê wê neçe wan proje çêdikin. Belkî ku em neçe rexneyê mezin ji vê ji me re tênê. Bira ewî zan bin wê xwe de ji rehet bin. Sala pêş înşallah Di wî alî de wê neçûye deverê de em ê tiştê xweşik, tiştê baş, tiştê wisa ya qişmişê me din em wî jî bikin. Ew hawê ku min got dem ê din hê neçe lîg dirêj e. Siqintiyê me pir in rast e ema em ser piyan e, em neçe bêminet in. Bira ew neçe her kes wî jî zanibe. Wî alîkarî kir, wî nekir, wî nekir. Amed wisa mezin e. Îhtiyaciya wî sadece ye ê ku hawê min got wê rêya ku çe qelb wana heye ê dinê sadece ew ku teferrat in û sadece parazît in ez wî jî bêjim a wisa vekirî bêjim. Îşallah em ê ser bikevin tişê ku destê me were tişê alî ku di alî me de em ê neçi kêmasî nexinê. Ê din alî ku min got çi teknîkî jî ew jî ê ku vî îşî dikin gere û bînî cî ku neyî cî jî çi gerek wî dikin em wî jî bikin ez wî jî bêjim. Ez bawer im ji ana pê de naçe nebêjim krîz ev naçe maça ew ke rehayê mînî krîz bû krîzka biçûk bû ew wisa lê mêze dikim. Îşala ji ana pê de em ê daha baş daha xurt daha bi coş daha daha wisa bi ewkî bawerbûn em ê pêş de herin. Ez bawer im em ê ser bikevin. Ji bo bernama we ku min dawet kir jî ez pir spasiya xwe ji we dibêjim û spasiya ew temaşevanê me ana tev ku li me mêze dikin ez teveka jî hurmetê xwe dibêjim. Şev baş dibêjim. Em jî spas dikin. Çardê mehê Amed Spor li saha xwe bi Uşakê re dilîze ne wisa? Belê. Piştî wî jî diçe Hacettepe çar roj şûn re. Îşala navbera wan de dîsa çar roj ferq heye ew nebe yanî krîzekî wek Şanlıurfayê çênebe ji van dera bi şeş puana vegere yanî ji her du maçan. Neyse gotinka baş heye ez nabêjim. Baş e. Em gelek gelek spas dikin ji bo hatina te û beşdarbûna te. Fermo deng nehat dîsa. Got înşallah weka berê nabe îja me daha wisa bi xurtî bi rastî herine. Erê erê baş e em hêvî dikin. Baş e temaşevanên hêja, îşev mêvanê me yekî hêja birêz Serokê Amed Sporê Çetîn Alsaç bû. Me tenê nahêle bû du cara dibe mêvanê Çarpel Medyayê nêrînên xwe dibêje em jî bi kurdiyeke pak, delal, xweş û wek Elî Fikrî dibêje Silîvkî lê ez dibêjim na ew kurdiya Bismilê ye. Ez war texmîn dikim. Loma jî em spas dikin ji wî re. Heya bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Êvar baş.